Di serî de berî her tiştî di şexsê rêhevalê xwe, pêşengê me, mamosteyê me, fermandarê me Merwan Bedel de em tevahî şehîdên xwe bi bîr tînin, em bejna xwe bi minetdarî li ber bîranînên wan ditewînin. Bi rastî ji bo me civaka Êzidî bi taybet weke xelkê Şengalê û rêveberiya xweser wendakirina fermandarekî, qehremanekî, egîdekî weke heval Merwan bi rastî xisareteke pir mezin bû. Wendahiyeke bê em bêjin bi rastî jî wendahiyeke bê sînor bû. Ji ber ku heval Merwan yek ji em bêjin kesayetekî naskirî xwedî rolekî dîrokî dîrokî bû di Şengalê de. Tê jî kesayeta heval Merwan di Şengalê de xwedî taybetmendiyên cuda bûn. Kesayetekî ku ji bo civaka Êzidî cihê çareseriyê bû. Ji bo civaka Êzidî cihê kêfxweşiyê bû. Bi rastî di kesayeta wî de te çareserî didît, te cesaret didît, te hêvî didît, te em bêjin êzdatiya resen te di kesayeta heval Merwan de didît. Dema te şexsiyeta heval Merwan meyze dikir, bi rastî jî rastî û cewherê heqîqeta civaka Êzidî di rastiya wî de, di kesayeta wî de hemî aliya de komkirî bû. Dema te lê meyze dikir, Êzidiyên cesaret dihat ber çavê te. Te rastiya Êzdiya te nas dikir. Êzdî çiqasî bi cesaret in. Dema te heval Merwan meyze dikir, baweriya Êzdatiyê dihate ber çavê te. Ev ev bawerî çiqasî paqij e, çiqasî em bêjin vekirî ye, çiqasî zelal e, çiqasî resen e, ew dihate ber çavê te. Em bêjin milê çandî de bi rastî jî kesayetek dema ku em behsa heval Merwan dikin, Em nikarin wisa bi çend peyvan kesayeta wî bînin ser ziman. Ji xwe me weke şexs naskirina me ji heval Merwan re 2015 me nas kir. Wisa naskirinek di orta me de çêbû. Lê wisa naskirinek ji dûr de hatibû avakirin. Ew weke fermandarekî YBŞ'ê bû. Her ma weke bi rastî jî weke navê xwe bû, weke ew nasnameya ku li ser wî bû. Me wisa jî ew nas kir. Piştî herî zêde ku naskirina me bi heval Merwan re kengî zêde bû, him jî kar û xebatê me kete nav hev de, me bi kar bi hev re da meşandin. 2017 dema ku ez bûm hevseroka Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê, wê çaxê heval Merwan ew jî endamekî Meclisa Xweser ya ew jî endamekî Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê weke endamekî beşdarî meclisê dibûn. Him jî weke endamekî Desteya Rêveber a Şengalê bû. Di Desteya Rêveber jî de cihê xwe digirt. Li wê derê em bêjin me bêhtir hevdû nas kir, me bêhtir di milê kar û xebat de Me xebatekî berfireh bi hev re dida meşandin. Bi rastî jî heval çawa ez bêjim, heval Merwan weke pirekê di nêva qada civakî û qada eskerî de bû wê çaxê. Ser navê em bêjin dema ku pirsgirêkeke dihate jiyankirin, dema ku nakokiyeke derdiket di milê eskerî de rexneyekî ku qada civakî em bêjin weke gel ji bo YBŞ'ê hebiya ya ji bo qada civakî hebiya, bi rastî hevalê Merwan jê re cihê çareseriyê bû, cihê ew ê bû. Dema heval Merwan rast e qiyadiyekî eskerî bû, lê heger karekî xebatekî civakî jî meselen pirsgirêkeke ku pê çareser bûbiya, aloziyeke ku li herêmê derketiba yan jî di nava civakê de derketiba, heger pê çareser bûba weke însanekî vê civakê bi wê jî radibû. Heta em karin wisa bêjin hevalê Merwan bendek stûna tifaqa civaka Êzidî bû. Bendek stûna em bêjin diplomasiya vê civaka Êzidî bû. Him weke endamekî diplomasî jî rolek û misyonekî xwe lîst. Lê destpêka ku me ew nas kir em bêjin weke qiyadiyekî eskerî. Tevlî xebatê me yî civakî dibûn, weke temsîlê YBŞ'ê him tevlî meclisa xweser dibû, him jî weke nûnertiya YBŞ'ê di desteya rêveber de dikir. Li wê derê de em bêjin me gelek kar û xebatê rêxistinî me bi hev re dameşandin, me xebatê diplomasî, behtatê diplomasî em bêjin weke heyetên diplomasî em bi hev re gelek cara diçûn hevdîtin dikirin, him li Şengalê gelek hevdîtinên ku me bi hev re hinek ciha pêk anî. Ji derveyê Şengalê jî me hinek hevdîtin bi hev re me da meşandin. Bi rastî cihek ku heval Merwan lê bû li wê derê heme Şengal rastî ji wê derê piştrast bûn. Dema digotin heval Merwan çûye cihekî Mubaşer me çareserî li wê derê didît. Weke bi bawerî yanî baweriya vî gelî û baweriya vî miletî rastî jî pê pê xurt bû. Him milê rêxistinî de baweriya vî gelî, baweriya vê rêveberiyê pê xurt bû. Milê civakî de bawerî baweriyeke xurt bi heval Merwan hebû. Him milê diplomasî jî baweriyeke xurt pê hebû. Yanî mîsal ez bêjim bi rastî nuqteke ku ez dixwazim pir bala bal bikişînim ser. Di Şengalê de pirsgirêka zihniyeta zilam pir li pêş bû. Zihniyeta ku zilam jin qebûl nedikir li pêş bû. Zihniyeta ku îrada jin nedihate qebûlkirin li pêş bû. Bes heval Dijwar kesayeta wî de çi dihate? Mesela bi rastî di kesayeta heval Dijwar de ma te ku te meyze dikir zilamekî azad, zilamekî ku bi rastî jî kare hevaltiya jinê bike. Em bêjin kare îrada jinê qebûl bike. Ti carî li pêşiya pêşketina jinê nedibû asteng. Li pêşketina biryarên jin nedibû asteng. Ne weke hineke zilamên ku heyîn em bêjin li pêşiya fikrê jin dibe asteng, li pêşiya pêşketina jin dibin asteng, li pêşiya projeyê jin dibin asteng, li pêşiya îrada jin dibin asteng. Bi rastî jî ji heval Dijwar hevalekî rast ê jin bû di Şengalê. Sembola zilamê azad bû di Şengalê de. Zilamê ku rastî jî karibe hevaltiya jin bê berjewendî, bê meslehet, bê menfeet, bike. Ew jî dibe ku di kesayeta heval Dijwar de trajîdî û zehmetiyên ku wî jiyan kiriye, têkiliyê wî û dayika wî, xwedîkirina wî ji dayika wî re her tim mirov hîs dikir dema ku heval Dijwar nêzî jin dibû weke heval Merwan dema ku nêzî jin dibû weke ku xwe tim deyndarê jin didît. Di kesayeta dayika xwe, xwe deyndarî tevahî jina didît. Mesela gelek cara dema pirsgirêk derdiketin me pêvajoya peymana nehê cotmehê de we we jî bal kişand ser. Mesela kar û xebatê xebatekî tekoşînê hat meşandin hevpar. Mesela ew êrîşên ku li ser Şengalê hate kirin, ew peymana, ew komploya ku li ser Şengalê hate îmzekirin, Em bêjin li wê derê de îrada jin derkete pêş. Ev dewlet, ev hikûmet ji bo ku îrada jin biçewisîne, ji ortê rake gelek biryarên ew derxistin derbarê jina de. Giha wê astê ku em bêjin derbarê jina de xwestin girtinê bigirin, çavê jina bitirsînin. Li hemberî jina eynî wextê de dewleta Iraqê xwestin zilamê Şengalê bidin şixulandin ji bo ku îrada jin bişkenînin. Ha lazim e hûn jinê xwe zevt bikin, ev xwişkê we ne, ev dayikê we ne. Gelek kesayetên êzdî jî wisa digotin. Digotin kes nikare van jinana zevt bike, kes nikare niza çi bike. Lê bi rastî jî her tim heval Dijwar ev digot. Heval Merwan Ti carî mesela ev berxwedaniya jin, ev tekoşîna jin dida meşandin, ev pêşengtiya jin bi çavekî mezin lê meyze dikir û her tim bi vê ser bi vê berxwedaniya jin serbilind bû. Ti carî ji xwe re weke mêrekî yan jî weke zilamekî Şengalê ku ew jî beşekî ji vê rêveberiyê yî, beşekî ji vê berxwedaniyê tekoşîna jin, pêşengtiya jin ji bo xwe kêmanî nedidît. Her tim jî ev digot, digot heger ev jin di Şengalê de nebiyana em ê seqet mabûbana, em bi van jina li ser piya dimînin. Ji bo wê jî dema ku em diçûn ba hinek zilam yan jî ba hinek hevalên xwe yî kar ê xort em rûdiniştin me nîqaş dikir, her tim wisa dikirin ku Me didan hîskirin ku em gelek cara kar nî ne karê xwe dikin. Lê dema ku em diçûn ba heval Dijwar, heval Dijwar bêhtir. Em dişeciandin ku jin karibe bêhtir xwe rêxistin bike, jin karibe bêhtir derkeve pêş, jin karibe ev karê kirî, ev xebatê kirî. Me digote me ev tiştê ku hûn dikin ne şerm e ne eyb e. Tiştê ku hûn dikin weke jinên êzidî pêwîst e hûn zêdetir bikin. Hûn wek kêm kirî lazim e hûn zêdetir bikin. Yanî di milê çalakiya de, di milê berxwedanê de, di milê tekoşînê de eynî wextê li beramberî dewletê jî Ti carî em bêjin em weke jinên êzidiyan nedişkenandin. Heva Merwan li wê derê weke navberkar bû nêva me û hikûmetê de. Ti her tim heger aloziyek derketiba ew hela me û çareseriya me bû. Her tim aliyekî ku me berê xwe didayê ku wê pirsgirêkê çareser bike. Lê di wê wextê jî ti carî wî pişta dewletê li yan jî pişta terefê din li jin nedigirtin. Her tim piştevanê jin bû li her derê ji bo pirsgirêka jin, ji bo ku em bêjin jin ka ev pêşengtiya jin here serî, ev projeya jin here serî, jin karibe bêhtir bi xwe bawer be her tim piştevaniya jin digirtin. Ev xala herî giring bû ku em weke tevgera jin bi rastî jî ti carî me gelek cara meselen em di aliyên Rêveberiyê de ev tiştekî ne ku em jê veşêrin ya vir de wir de gelek aliya de gelek pirsgirêk derdiketin nêva em bêjin milê zihniyeta neqebûlkirina jin de. Di rêveberiyê de ew derdiket, di hevserokatiyê de ew derdiket, di qada de ew pirsgirêk derdiket. Lê me weke jin her tim heval dijwar yan jî em bêjin Merwan Şehîd Merwan ji xwe re weke çi dibêjin piştevanê xwe didît. Me her tim heger rojekê pirsgirêkek pirsgirêkeke li beramberî ya jin ya bêhurmetiyeke li beramberî jin hatiba kirin ti carî wî ew bêhurmetî li beramberî jin qebûl nedikir. Hevserokatiya jin em bêjin him bi dil û can qebûl kiribû. Jin weke şêwirmend ji xwe re qebûl kiribû. Em bêjin nas heqîqeta jin, rastiya jin, pêşengtiya jin hemû tişt jî di Şengalê de qebûl kiribû û wisa jî her tim ev axaftina wî bû. Digot heger di Şengalê de wê tiştek çêbibe wê bi keda jinê, fedekariya jinê û bi tekoşîna jinê çêbibe û bi piştevaniya me çêbibe. Heger me piştevaniya wê kir em ê karibin di Şengalê de heqê xwe, mafê xwe mîsoger bikin. Ji bo wê em weke hevalên jin yan jî weke Tevgera Azadiya Jin û taybet ez şexs weke jinekê bi rastî jî heval Dijwar ji yek kesayetên ku herî di Şengalê de dema ku ez bûm hevseroka Desteya Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê û ez bûm hevseroka Desteya Rêveber a Şengalê de û di gelek qada de ku me kar da meşandin, Yek şexs kesayetên ku weke rêveber, weke fermandarê di Şengalê de bi min re bû alîkar û misaeda min kir û destek da min û hişt ku ez li ser linga bimînim û yani her tim em bêjin ez dişeciandim, her tim digote biçe pêş em weke piştevan in, yek jê heval Merwan bû. Bi rastî jî kedeke heval Merwan hebû di vî alî de. Ji bo wê em bêjin di milê di nava kar û xebat de him çalakiyên ku dihatin çêkirin, xebatê ku dihate meşandin, karên em bêjin ê civakî, ê rêxistinî, ê em bêjin ê silhê, ê hemû van kara de yanî rol û misyonekî wî hebû. Dibe ku em çiqasî behs bikin em nikaribin ew bikin lê di hemû mila de rolekî û misyonekî heval Merwan hebû. Herî talî em bêjin rol dema ku em ez bi xwe hevseroka desteya rêveber bûm dema ku me kar dewrî kir wê çaxê heval Merwan û Rîham Hesen bûn hevserokê desteya rêveber. Bi rastî tevahî Şengalê dema ku ew erk dewrî heval Merwan kirin bi serbilindî dewrî wî kirin. Ji ber ku di kesayeta wî de bi rastî jî me bawer dikir, me hîs dikir yanî dema ku heval Merwan bû hevserokê desteya rêveber wek dibêje çiya kir piştî pişt çiyayê Şengalê de ew bû. Em bêjin me Erkekî dîrokî me dewrî wî kir û em wî bawer bûn ku wî erkî bibe serî. Ji bo ku heval Merwan wî erkî bibe serî, me weke jin di wê derê de me me soz da heval Merwan ku em ê heta talî piştevanê wî bin, em ê di pişt wî de bin ji ber ku ew jî her her tim di pişt me de bû, piştevaniya me dikir û dida Ti carî xweşpişt me nedida alî û ti carî jî em bêjin îrada me, nasnama me, rêxistinkirina me ew ê me red nekiribû. Me jî ew soz dabû ku heta talî ji bo ku em vê sîstemê bidin avakirin, ji bo ku em karibin Şengalê bibin bi hev re bibin ber bi azadiyê ve bibin, em bikaribin mafê Êzdiya bi destê bixin, em karibin pirsgirêkê Êzdiya çareser bikin. Ji ber ku ev pirsgirêk ancax jin û mêr bi hevdû re çareser bikin. Ancax em bêjin em bi hevdû re karibin vê Şengal ji vê rewşê derbixin. Bi rastî me me dema ku heval Dijwar YBŞ'ê bû jî û dema ku hate hevserokê desteya rêveber bû jî bi rastî gelek pirsgirêkê Şengalê de Pirsgirêkên hin pirsgirêkên jin û zilam ku derdiketin, pirsgirêkên eşaîrî derdiketin, pirsgirêkên civakî derdiketin. Rastî heval Merwan ji wan pirsgirêka re cihê çareseriyê bûn. Bi me re jî dibû alîkar û destek jî dida ku wan pirsgirêka çareser bike. Ji ber ku Ji me ji her kesî bêhtir Şengal fam dikir, tebîeta Şengalê fêm dikir, rastiya Şengalê nas dikir, zarokê Şengalê nas dikir, kalemêrê Şengalê nas dikir, psîkolojiya Şengalê nas dikir. Ji bo ku tu vê civakê re her tim ev peyva wî digot, ji bo tu karibe vê civakê re jiyan bike, tu karibe vê civakê re xwe bi vê civakê bide qebûlkirin, destpêkê lazim e tu ji vê civakê hez bike, A di dua jî tu vê civakê fêm bike, a sisiya jî tu karibe xwe bide fêmkirin vê civakê. Tu xwe bi vê civakê bide naskirin. Rastî heval Dijwar him ev civak nas kiribû, ev civak fam kiribû û ji vê civakê hez dikir û ev civak jî xwe pê dabû naskirin, xwe pê dabû famkirin, xwe ji vê civakê dabû hizkirin. Bi her endamekî Rêveberiya Xweser xwe dabû hizkirin, bi her şervanekî YBŞ'ê xwe dabû hizkirin, bi her endameke jin re, bi her dayikekê re, bi her jineke ciwan re hizkirina xwe, hevaltiya xwe bi wan dabû naskirin û bi wan dabû qebûlkirin. Bi her kesî dema ku bi rastî jî bê ku însan virde wirde bibe, dema ku te heval dijwar didît her kesî hevalê jin biya, hevalê xort biya, endamên em bêjin endamên serok eşîr biyana, kî biyana her kesekî di şexsiyeta heval dijwar de tiştekî ku nêzîkî xwe didît. Tiştekî ku çareserî ji xwe re didît. Parvekirinek didît. Ji bo wê yanî heval dijwar Ji bo me hemiya jî xisareteke pir mezin bû lê eynî wextê jî de bi şehadeta heval Dijwar em weke civaka êzdî, mujteme'ê êzdî em her tim dibêjin em zarokê fermanan e, em berhemê 73 fermanan e. Me kesayetên ji heval Merwan em bêjin mestir ji dest daye. Herî talî me heval Merwan ji dest da. Bi şehadetên wek heval Merwan, heval Zerdeşt, heval Seîd, heval em bêjin bi sedan heval berxwedan, bi şehadetê van pêşenga, van mamosta, van rêhevala em ti carî naşkên, em gav paş de navêjin. Ev heval xwediyê vê dozê bûn. Weke heval Dijwar jî dibêje, doza me mezin e, qediya me mezin e. Ev doz û ev qediyeyê jî wê bi şagirtên wan û rêhevalên wan wê biçe serî. Doza van şehîda wê li erdê nemîne, heger yekî Şengalê tenê jî bimîne, heger yekî Êzdî bi xîretkêşî tenê jî bimîne, heger Yek kesayetekî êzdî ku wisa ji xwe bawer û êzdiyên ku bi rastî li pê doza van şehîda, êzdiyên ku bi êzdatiyê ve girêdayî ne, êzdiyê bi wijdanê xwe êzdî ne, ne tenê bi ziman û nav êzdî ne, êzdiyên ku bi wijdanê xwe êzdî ne heger şexsek tenê jî ji wan êzdiya bimîne wê ev doza van şehîda li erdê namîne, wê doza wan tola wan were hilandîn. Û ti carî xewn û xeyalê wan wê neyê tunekirin, wê ew xewn û xeyal wê pêk were. Ji bo wê jî em careke din li vê derê jî em wê sozê didin. Bi taybet weke rêhevalê wî jin, weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ. Çawa wexta ku jiyan dikir me ev soz jê re dabû ku em ê li Em bêjin em ê piştevanê wî bin. Îro em careke dijî wê sozê jê re dubare dikin ku em ê li ser şopa wî bin, em ê li ser riya wî bin, em ê li pê doza wî bin, bedelê wê çi dibe bela bibe, çiqasî giran dibe bela bibe. Me ev soz berê jî dabû, em careke dijî dubare dikin. Em ê soza doza van şehîdê xwe bibin serî û em tu carî Li wê dozê dudil nabin û em ti carî gav jî paşde navêjin. Ji bo me gav paşde avêtin ji vê dozê xiyanetkirina li êzdatiyê ye. Çawa êzdiyekî ku dibêje em bêjin diçe heger baweriya xwe terka baweriya xwe dide, terka dînê xwe dide em dibêjin xera bûye. Ji bo me weke civaka êzdî, weke xelkên ku li ser vê dozê bi taybet Ji doza van şehîda vegerandin ji bo me tê wê maneyê ku em ji baweriya xwe, ji rastiya xwe, ji heqîqeta xwe, ji cewherê xwe, ji êzdatiya xwe dûr ketine û em weke şîroveyekî vî jî jê re nakin. Ji ber rastiya êzdatî, cewherê êzdatiyê, heqîqeta êzdiya ê ku ev çiya parastin û îro ku rastî jî êzdî karin bi serbilindî di vî çiyayî de jiyan bikin, Êzdî em bêjin careke di bû xwediyê Çiyayê Şengalê, ev qehreman bûn, ev şehîd bûn ê ku li beramberî DAIŞ'ê şer kirin, DAIŞ'ê têk birin. Car di li beramberî îro Tirkiya ne ferqa wê û DAIŞ'ê tune ye. Car di li beramberî em bêjin li beramberî wê zihniyetê şer dikin. Wê ev şer û ev tekoşîn heta yekî êzdî şeref bi namûs xwedî xîret hebe wê ev tekoşîn berdewam bike.